الإدارة الذاتية لشمال وشرق سوريا دست پێشخەریە ڕێبەبەریە خۆسەر ji bo çareseriya siyasî ya krîza Sûriyê biwecihê gengeşeya aliyên siyasî. Torametiya Rûdawê nêrîna hin partiyên Rojavayê Kurdistanê derbarê vê destpêşxeriyê de wergirt. Serokê Şepêla Azadî ya Kurdistanî Siyamend Haco ji torametiya Rûdawê re helwesta Şepêlê nîşan da. گرنگترە ئینیسیاتیڤێک ji îdarê werê derkevê bêjî em ê çawa vê îdarê vê herêma dibin kontrola me de em ê îdare bikin çawa hemû grupê hene wê bine xwedî biryar çawa em ê destûrekî ji vê herêmê çêkin û hilbijartina pêşerojê ji bo ev herêma dibin kontrolê de û dûvrekarî bibe mînak ev tecrîbe li Kurdistana Sûrî bimînek ji bo Sûrî kiştî. Ez hêvî dikim îdare û pêdê bi înîsiyatîveke wisa rabê nedî dîsa jî ji aliyê dî ve ez dibînim ev înîsiyatîv giring e û em hêvî dikin ev prosesa siyasî ya pêlekesekiniye berdewam bê û hemû grupê hene. دکتۆر کاوە عەزیزی ئەندامێ کۆمیتەیە ناوەندی یا پەدەکەسێ و ئەندامێ نونەراتیە ئەنەکەسێ لە باشوورێ کوردستانê ji Rûdawê got rêveberiya Xweser nedest hilateke rewaya heta ku projeyên wiha pêşkêş bike. Daxwaz dikin ew penaberanî Sûriye ke li dervê welatin amade ne wan li mintiqeyê Rojhilatê Furat û Rojavayê Kurdistan cîbecî bikin. Bi rastî ev tişta yekem ew ne desthilatekî şerعî ne got li ser pêşeroja Kurdistana Sûrî projê ewan de me tirsidar bidin got bê vî hawî تعرîbekî gilek mezin li Kurdistanê Sûriyê çêbûye. Yani eger milyonek Erebî dîş bînin hiç Kurd namînin ne jî qediyê Kurdî Sûrî dimînin. û ev programa Erdogan bi xwe yê got dixwaze penaberanî Sûriye li Tirkiye li ser şerîtê sînorî Bakurî Sûriye niştecî bike. Hüseyn Bedir endamê desteya siyasî ya Partiya El-Wehde ji Rûdawê re piştevaniya partiya xwe ji vê destpêşxeriyê re ragihand. Em wek Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê ku em beşek ji me sedin û em hevbeşin di rêveberiya Xweser de em piştevaniya vê destpêşxeriyê dikin û em pêvînê ku aliyê dî ê meعنî ango hikûmeta Sûrî bi awayekî erênî li vê destpêşxeriyê binere û deriyê diyalog û guftûgoyê bi rêveberiya Xweserê veke ta ku milletê Sûriyê bi tevaya pêkhatên xwe ji vê muanatê ji vê krîzê xelas be. نؤكد استعدادنا للقاء الحكومة السورية. Roja sêşemê hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar ya rêveberiya Xweser destpêşxeriyek ji neh xalan ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ji raya giştî re ragihand. Hüseyn Umar, Rûdaw.